سروک کماری ترکیه رجب طیب اردوغان بریا 4 روزان لباجار بالک حصاریه ترکیه گوتبو ته پرسگریکه که بناوی پرسگریکه کرد لترکیه تونیه و سال 2050 و دما او چوی باجار آمده وی او پرسگریک چاره سر کریه لهمبر وان گوتن اردوغان گلک کارودان نرینی درکتن لی اردوغان جارک دن لباجار قرسه گوتن خود درباره پرسگریکه کرد دوباره کرد varsa yoksa Kürt sorunu, Kürt sorunu, Kürt sorunu. Pirsgirêka Kurdî li Tirkiyeyê tune ye. Lê pirsgirêka welatiyên me yên Kurd heye. Ew jî çi ye? Nemûkirhatina nasnameyê, bawerî, dilpaşmayîn û bêdadiya li hember wan heye. Mevcut etnik unsurların hepsinin kendine has sorunları vardır. Dema gu Erdoğan van gotinan dike partiyên opozisyona Tirkiye û gelek siyasetmedaran didan xuya kirin godnava HDP û AKP de bazarek li ser pirsgirêka Kurd û sîstema serokkomariyê heye. Hikûmeta AKP wê ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd hinek gavan bavêje û partiya HDP jî wê piştiyê hilbijartinan dengê xwe tevlî dengê AKP bike û sîstema serokkomariyê ku Erdoğan dixwaze pêk bînin. Hevserokê HDP Salahattin Demirtaş xwast ku rêl ber van gotinan bigire û helwesta partiya xwe li hember van gotinan diyar bike. Got ku ew dê di dîroka Parlemanê Tirkiyeyê civîn û axaftina herî Kurd bike. Pazarlık Partisi değiliz. îro ez axaftina herî kin di dîroka civînên Parlamentê de bikim. Sos me de gelê xwe em tijara jî venegerin û tu bazarekê genî em bi AKP re nakin û me nekiriye. Em ne partiya bazaran e. Beres Erdogan heta ku HDP li vî welatî nefsê dikişîne em nahilin tu bibe serok. Em nahilin tu bibe serok. Em nahilin tu bibe serok. Müddetçe sen başkan olamayacaksın. Li hember van axaftinên Demirtaş Serokwezîrê Tirkiye Ahmed Davutoğlu li ser Twitter'a xwe karvedaneke tûj nîşanda û diyar kir ku Demirtaş sînorên exlaqî derbas kiriye û pêwîst e sînorê xwe bizanibe û ew kesekî ku nikare ji ramana salên 1990 ve xwe rizgar bike. Ew ramana govîna Kurdan dîl digire û yê got Serokkomarê Tirkiye bike serok gelê Tirkiyeyê ne Demirtaş û yên wekî wî ne. Wezîrê Dada Tirkiye Bekir Bozdağ jî li ser Twitter'a xwe nivîsand ku her kes dizane ku Demirtaş mirovekî îdeolojîk e û ew nikare ji serokekî ku ji sedî pêncî wek ji denga aniye gotinên wiha bike. Lê ew ê bibîne ku çawa wê Erdogan bibe serokê yekem yê got xelk wî hildibijêrin.